ایواره وکر اینرین چارتل مدیا یا پانوراما حتی چارتله ایشر به مجارین گرم به هم جیهان و هم کردستان روجلات ناوین ازو برز محمد سلیم اوزن امی بوارا بسر وان بیارا هنکی آگاهداری و شروع خواه پیشکش و بکن امی بید کن حتی داویه هم بمرابن و بپرسو و تبریه خوشی تبلی برنامه ما بدن برز سلیم تو بخیراتی مع خیلی داغه سپاس کن بله ام دزانم که ایرو اوا سی روزه مهکی تمام بو شر اسرائیل و امریکا برانبر ایرانه بگرانی خو بردوامه هلبت بنی دا وان دمن های داویه تایبت حتی های داویه هنکی هفدیتن دنا بینا بین امریکا و ایران دجی دیتا هیه لگل وان هفدیتن بیجن دبنی دایه اشکره زیده او کنه هرچند ترمپ دبیجه ام هف دبینن و نظام چیه و ایران جیوان دروجه دبیجه تمام ام هف دبینن yani peyvendiye mehene li ew yinînin dibêjin ji bo wan peywendiyan dihef civîn çêbûn yekî jî di hefte sê çar roj berê bû li welatekî Ereba bû kîja bi navê nayê bîra min li do li Pakistanê bû Tirkiye û Mısır û Pakistan û tevlê bibûn ewana dixwazin ku Amerika û Îranê li hev bînin bi awayekî lê Amerika û Îran jî ku tu dizanî her yekî daxwazê wan hene dibêjin Amerika 15 heb xalê wî dane pêşkêşê Îranê dikin dibêje gele we qebûl bike lê Îran jî dibêje ew xalana ji bo me xeta sor in em wana qebûl nakin werhasîl ew danûstandin ew kelê pêra jî herçend danûstandin heye şer berdewam e îro dîsa êdî şer ketiye li herêmên ya jî binkeyên enerjiyê dixin li Îranê jî Îran jî her wiha li İsraîlê dîsa li bingehê enerjiyê dixin bawekî giran heye li dibinî da jî anha Amerika askera nêzîkî 3500 hem askerên din eva çend roje dibêje em dişeyînin û me hema gîştine ew kê tê gotin ku hedefa Amerika ew e ku girava Hark ku jera dibêjin Hark ê Îranê li wê derê bigire ku ji sedan not enerjî ya jî petrola Îranê ji wê destê niha Tirmp çavê xwe berdaye û tê gotin ku Tirmp dem gelekî berê dîsa wextekî gotiye ku divê Amerîka wê derê ji wan bistîne ana haziriya wî dikin dibinî de wisa tê gotin û dîsa mesela ew kê Hurmuzê ye kem gewriya Hurmuzê ye di wê de jî problem heye Îran lê dixe nahêle ku kes wê here bîne ew jî li ser aboriya cîhanê gelekî giranî kiriye û benzîn li Ewropa hem li Ewropa hem hemî cîhanê ew bilind biye nirxê wan bilind biye li Amerîka jî ji bo wî ye ku li Amerîka di roj berê nêzîkî 8 milyon hemwelatiyên Amerîka beramber helwestên Trump xwe pêşandan kiribûn sebebekî ji wanê mezin jî mesela aboriya xelkê ye û her wiha li dijî şer jî dertêm dîsa li ew kê jî İsraîlê jî hinekî alî naxwazin li dijî şerin ewana xwe pêşandan dikin û ji alîkî din ve jî
İsrail'i bütçe şar ew ki derbas hate qebûl kirin Netanyahu jî alî ve rahat bû û ji aliyê şer ve jî rahattir bû eger ew nebiya mesela helbîşatinê dilkêşiya Netanyahu bû ew jî pirsekî bû Netanyahu werheltil ew jî derbas bû anha zêde ew kî nemaye ew tirsî nemaye lê ev şer heta kengê diçe şewa diçe li ku diçe em ê li vir bisekinim ew kî axaftinê bidin birês Selîm Îzin bir ew bike paşê ez ê tiştê ku me hêştiye ez ê berdan kerem وەک te bi kurtahî rew heta anha çawayî te got rastî bû mehekî zêdetir serda çû şer weka ku Amerîka İsraîl serî da plan kiribû û belkî heftekî be belkî 10 roj be biqede û netîce bigirin stratejiya wan li ser evê bû yani eger em rêberên paye bilind ji ortê rakin sîstem wê darbe bixwe û dikare rejîm bikeve piranî stratejiya wan li ser wî tiştî bû lê wiha nebû heyana ji pêncî zêdetir Ayetullah Xameneî jî têda rêveberên Îranê hatine kuştin lê şer berdewam e û şer êdî ber bi belabûnê diçe bela dibe şerê Amerîka û İsraîl hema bêje derbas kirî weka ku bûye şerê navçeyî heta şerê rojhilata navîn e û Îran dewletên ku evên Amerîka eskerên Amerîka têdanin wek hedef digire dibê hedefê me yê meşrûnin ciyê ku eskerê Amerîka têdayê bi wî awayî welatên evê Basrayê derdora Basrayê û gelek welatê dî bûne hedef û di vî navberê da tabî Tirkiye jî îro jî ewa mûşekekî a çara li Tirkiyê ket werxuyayî ku şer êdî tiştê ku Amerîka û İsraîl plan kirin ji wî derbas kiriye heta li gor hineka yanî wek şerê cîhanê a siyemînê wek fîlî êdî dest pê kiriye gor hineka jî ji xwe heyî kes nav nake lê dinya di şerekî siyemîn a dinyayê da ye di vê rewşê da ber bi çi biçe çawa biçe tiştê ku wiha kes vekirî zelal konkret bêje tune ji xwe Amerîka Trump rojane ewa xwe digwerîne yanî ge danûsandin heye şer bidin sekinandin di aynî wextê da êrîş herin û hemberî hev û du êrîş dewam dikin erê rast e dibinî da hevdîtin henin bazarî henin dîplomasî dimeşe hinek welat dewlet wek mabênkar wek te nav kirin Pakistan û hinek dewletên Ereba lê tu netîce heya anha tuneyî tiştê ku anha meriv bêje yani a rastî İran berxwe dayî heta ana berxwe dide xuyayî demekî dûr dirêj e û hazir kirî mûşekê wan û gelek bûne texmînê zêdetir mûşekê wan hebin û hê jî heyî
û her çi qas serokê wan hatine kuştin jî sîstemekî danîne ku her yek li cem xwe kare înîsiyatîv bigire û hedefa tespît bike di gor wî mûşeka bişîne. Giraniya şer ji alî Îranê de li ser mûşeka û li ser drona ye yarên bê pîlotin. Dema dawî de ev dronên ku û mûşekên ku li ezmanê diteqin dibin 30-40-50 parçe. Ev piranî hesabê da tune bû, zirar bide İsraîlê. Heta dereceyekî İsraîl viya civata İsraîlî jî viya ecize metirsiyekî heye nav xelkê da û hesab nekiribûn. Berê wan mûşekên wiha tedbîrekî wan jî tune bû. Ev alî askerî û teknîk e, belkî ne ewameyî sahameyî, lê em dikarin bêjin ku İran her çi qas nav xwe da zararên mezin dî darbekî mezin xwaride jî di warê askerî da, di warê lojîstîk da, aboriyê da, aniha jî enerjî lê haziriya xwe ji bo seferberiyekî fireh ji bo şerê ser erdê dike. Hesab dike ku Amerîka û İsraîl midaxele bikin. Tiştê ku ji aliyê Amerîka, İsraîl xuyayî ew ê neçin wek Iraqê, İran işgal nekin ku ji xwe ew ne tiştekî rasyonel e. İran welatekî pir fireh e, coğrafya wî dest nade, not milyon insanin û di şerê erdê da ne wek cihê dinê da karin ew bikin berxwe bidin. Lê wek te got ew girava ku dibêjin girava hark e, stratejiya Amerîka planê wan vî giravê bigirin û ev girav wexta bigirin petrola İranê dikeve bin kontrolê. İran jî nema dikare petrol bişîne. Eger bişînin ancak ji vê dirê de karin bişînin. Hedefa Amerîka werxuyayî bûyî tiştekî wiha û bi rastî dinya eciz e. Hemû dinya viya zarar dibîne. Bandora xwe li ser ekonomiya dinyayê kiriye. Welatên Ewropî, Çînê, Hindistanê ê ku tenê diviye wê da wek hezenj dike Rusyayî, petrola Rusyayî zêde diçe. Tê hesabê Rusya jî lê evên dinê zarar dibînin. Loma eciziyekî li welatên Ewropa jî heye. Xwe problem navbera Trump, Donald Trump û NATOyê de heyî. Bi rojberê dîsa li ser NATO tiştên xirab digot û welatên NATO ser NATO. Welatên Ewropî NATO ne helwesta xwe da nezelane. Di binî da çi dibin, diplomasiyê da çi dibin, bin masê da çi diçe em nizanin. Lê werxuyayî piçekî bi mesafeyî welatên Ewropa û NATO her çi qas Amerîka Trump zor dide wan û wan bi evê jî îtham dike hûn ana rewşekî wiha da îro alîkariya me nakin em jî sibê hesabê wî bipirsin heya wê nokteyê anî ye. Ez bi kurtî dikarim bêjim ku şer bi şeklekî dî dewam bike û tesîra wî ê ser mintiqê bela bibe. Bi xwe re wek di alîya anîye hinek dewletin mecbûr bûne tarafê xwe belî bikin ê ku dîrek ji şerê tesîr bikin. Welatên derdora Basrayê, Kendavê û wayê Yemen, Hûtsiya jî ewa xwe belî kirin. Alî Îranê de aktif ketin vî şerî.
دمینه روشا هلوستا ترکیه و هنک ولاتین دی تی گوتن کو بنیدا هفدیتن هنن و سبی اگر مداخله کی هبه جکی دری کنداوی ببه حتی سر ترکیه هنک تشتی مناقشه کرن او 2 هفته بری هم بزانن اردوغان قرارنامه که امضا کرد که رید ده ایزن ده که از اوردین ولاتین بیانی کاربن لسر ترکیه پشتی خود ببن و راستا رسمی دا جی درکت و تی مناقشه کرن که به اینسیاتیفا ناتوی اوردیا چارا لکردستانی دا جی بده و او تشتا تابی وقت مگوت دیپلوماسیا بین ماسی دا بنشنج مرا تاریه نو ماجی این که هی هلوستا خود زلال نکرنه مجبور بن یا طرفه کی بگرین یا جی هلوستا خود به شکل کی جبر که چقاسی دچه وقت دبت دوالیه کی ایران به استراتژی آخو همو ولات نافچه هدف گرتیه و امی اوا بیامین ده سر بسکرن جوانا یک جی کردستان کردن شر وک مداخله امریکا بگو ام از دبینم دخوینم مداخله کی ببه مداخله کی حدودکری او گراوا آرکه و لوما او هفدیتن وای آگربست و ترامپ وقت دای حتی شش مهابه هموش بو وقت قزنش کرنه یعنی پشتیدی ساعتی شونا لحف هاتنا ایرانی و امریکا اسرائیل پر زوره یا ایران رو تسلیم ببه و او شرطین که امریکا ده بر ایرانی رسما کاپیتولاسیونه یعنی رسما تسلیمیته ایران جی دست بلند کریه چتا پر بلند کریه گارانتی دخوازه و سروری آخور سر هرمزی دخوازه که هرمز هیجی مناقشه لسر هایی و تازمینات دخوازه که نممکنه دنیا وای جی هفو دورن لی هر آن دکاره هر تش جیبه به یعنی جبرکو هندر جمرا تاریه لی اسرائیل چی دبه دنیا دبینه دزانه لی ایران چی دبه و کتیه کی گرتیه کس زیده نزانه چکاز تحریبات بیتیه روش yani ببیا وایه بله یعنی دسته که داشتی من زانه بود که ایران دولتی که براستی که بگه هاوی هیه که بس 2000 ساله که وقت دولت وقت امپراتور وقت دجی وقت دولتی که مینا عراق یا جی دولتی که مینا سوریه نینه من زانه بود که ایران او تکی ساغلمه که زوب زو de teslim nebe û zû jî de destaneyne rê nede ku Amerîka û ya jî İsraîl ew kê xwe bike li ser Îranê bixemîne wekî Iraqê bikar be destayne ser elbet di şerê Hamas û İsraîlê de ku dest pê kir ew der û dorên ku İran dixwasta çê bike hêdî hêdî wana şkênandin eva şerekî dirêj e eva destpêkê de eva salûnî 2 sal e hêdî şkênanin ku baskên Îranê ê der û dora bişkênin ku ew kî wî zêde fire nebe paşê şer bi Îranê re dest pê kirin carekî ew şerê 12 roj jî sinyalek bû bo Îranê ya jî cerbandinekî bû bo Îranê lê dîtin ku Îran wisa nîne wisa bejin ku dibêjin çetin cewîz yanî ew tekî wisa nîne ku hema zû teslîm bibe û rastî şerekî giran li ser Îranê dikir û Îran jî cepha xwe gelekî fire kiriye
همه آلین که پیوندی وان با امریکا رهیه درو دوره خود نکره دیرک جور موشک باوجه بجه امریکا لی او درو دوره که امریکا جوه او که شروان که دوردا عراق که دوردا هرم کردستان هست دوردا ترکیه هست دوردا سعودیه هست دوردا همه دولت کندابه همه دنا جپاوی شر دانه و براستيجي اما مهكيه بين روس لحميه بهرتخه لحميه بهرتخه اجا تا بهرت كارم تجمن تياوي بكن نكارم بكن او جي او كدنا ام دبج مثلا باكستان بلوجي لايران او كي ايران مخالفت ايران لبشك بلوجي اجي لباكستان كو باكستانيه را شر بكن جو برجواندین وان هیا دخوازن شر ایرانی و اوکی زو بسکنینه ادنه روسیا ترکیه نا اوجی دوان هفدیتنا ده ترکیه چما تخوازه ترکیه براستی سیالی چارالی دلیزه ترکیه سیالی چارالی دلیزه یکی جه بناتوی راد که و با امریکا راد که وقت جناب تجی باز کر حتی که بره امضا کر ده برنامه خواهی دنه دم بحثاوی کر بود ريدا كو جبل خانه او كي جويفا درباز بكن بينو ورم بكن نزيكي الشر نزيكي سنوري ايران ببن ياجي او بكن وهر وادي ساد بني دا وقت جنابته بعسكر ناتو راد بيجا ورا لفر او كي خوي چارا چه بكه وجالي كي واجي لدج اسرائيل دته گوتنات بيجا واي اسرائيل وهات واي اسرائيل دنیا مسلمان خراب که و اسرائیل خواسته به حاکم حرم براستی اسرائیل بکاره به شر ایران بسر بکه اسرائیل بکاره بکه یاجی به حاکم حرم نکاره او جی نقاشه مرد کاره سری نقاشه کدن چه بکه ل ترکیه وقتی که بحث اسرائیل که بحث او که نافخواد که قامویا خود که دنگی وان ببرا بجا بنرا از لبزی شرمه از تشکریه مسلمانات کن اسلامیت کن ایران او کمه و جالی کی واجی دترسه که ایران وره خواره به هلوشه کدلوه ببن خویه ستاتویه کی او جی ترساویه هری مزنه و جبوی جی بجا جبویه کد بجا دبنی دا دبجم پشت ایرانه ده دورا ترکیه با چکی کرد هنالوه و کرد لوی بسر بکردن به دورا ترکیه ترکیه جی دیوهانه بینه چونکه اسرائیل دبیجن اسرائیل دجمنتیا ترکیه که نخوازن او که ترکیه بمینه لحرمه لی او جی نوسانه بیتنم او جی وسانه تکلیه وان دبنی دا به اسرائیل را گلک برفره هیا ای عبوریه هیا ای سیاست هیا که با امریکا را تکن یعنی به اسرائیل را جوی تکن درد ترکیه جی اوه ایجا سیالی چارالی دلیجه بیجا هرما به ترور وقتی بحث هرما به ترور که بحث وان تشتاجی وقتی بحث وانات که بحث وی تشتاجی که ترکیه جوی آلی و ترساویه و دولت ناتو جبره دا وقتی ترمپ هات سری یکسر جهتیه ناتوی کرد بحثا فرا کرد بحثا عبوریا کرد بحثا نظام چی کرد و گره هرکس روی دست بده جوی و دست بکرد وقتی دست بکار کرد دیسا جاتیا اوروپیا کرد مثلا گرینلندا مثلا شر روسیا او کدا جاتیا اوروپا کرد گفت به اوروپا خرجوی بدن اوروپا نظام چیوی بدن جوی جنا کوکی کدنا بینا ترمپ و اوروپیا داده که دیسا مثلا یکی ملت دا سر مصرف وی دو سر او کی وی دو هر ولاد به گره بودجه خو بده گره نظام چی خو بده یعنی جروجک اول کوهات پروبلم وی یکی اوروپا ولاتین اوروپا دست کربو د ناتو دا دیسا دست کربو د یکی ملت دا دست کربو ور حاصل تو دولتك انا كوبيجن لاوروبا وايدنا ناتو دا ترمپ خواشنين جهلوسي خواشنين لمساله ايران يجي كتنافي او انا جنا خوازنها باواكي بكبنا نبوي شري
كما ناخذن او جي دبنيدا وقت جناب تجيكو قالوا دبنيدا تشتي دن هي تنيا او جي تشتكي دنا هم ولاتي خرج بجنا ناخذن جرايا الدنيا رد بجنا ناخذن حتى هنا جان بجنا شريهان ترامب نحقيت که دبیت شما وسط کلی مسئله ایرانه نگو ایران زوبزونا که ولی ایران ادی نکاره به دیتنا من ایران نکاره به ایران بره مجبوره بگهره او سیستما 48 سال کد دومینه او ادی او ناکه و بقاسی کمه بیسته دناو دا مخالفت ناو اداره وام خدا دست فکریه کد بجن هناکی لایقن هناکی اوکن در کتنه پیش و امریکا و اسرائیلی بنا دتخنه پیش خوازن ناکوکی دناواندا چه بکه بقاسی کمه اوکیه لگور اوکی رگاندنا جهانه دناواندان ناکوکیه کی برپرسیاری در کتیه دناو برپرسیارا دا و دیسا وقتی برپرسیارا ایروزی دیسا دو اوکی کی ایرانیا دیسا ایل پیش هاته کشتن اوکی کی پاسدارا ایران مجبوره وید که لکا چقاسا دکاره او ببه او جی اوکیه هر وها مخالفت ایرانه داویا وی هفته هادا 28 مهدا لندن جوینه کی چکره وی جوینی کسایت فارس ین کماری خواز و مشروطیت خوازا ارگانیزه کربون نزدیک 400 کسی بشدار ببو جوان کسا برپرسن پارتیین سیاسی هبون هما بجه پارتیین کردستانی حمیلوی بون و هر وقت کسایتن اکادمیسیان و برپرسن نتوان جلوی بون یا بالکش اوه که ام دزانه که ایران جلک نتوان فکته بلوچ هنه عرب هنه فارس هنه کرد هنه چیه ناوی عزری هنه ورحاصل تعداد ضعفه اوانا بخوزی بشتار بونه توی کنفرانسی چیزی درکت ام نظام دیارک و اوروپا جی یا جی ولاتک مینا انگلتره ری دایه وان کلوی جوینه کی چه بکن اما یکسر اوکی آنی بیرامن 2000 سال 2000 بو 2002 بو للندن جوینه کی مخالفت عراقی هاته چکره و تیدا دیسا کرد هبون و عراقی مخالفت عراقی هبون لوی جوینه کی چکرن لوی لحف کرن پشتی دمکی فاشی شر عراق دست کرد دیارک و اوروپا چیه هم امریکا و هم جی اوکی دخوازن مخالفت کی لگور خواه چکن جا که مخالفت لوی چوات کارن لحف بکن کبینن داینن سر ایران کد کارن میجی بکن کارن بکن او جی هنکی جی نقاشه او حوله هاناجی هنه از ضرب ساكن بجبد مثل Ya yani kısmen ser netice bixura çibine o devî navberê da li ser tesîra wî şerî çiqasî li ser Kurdistanê dike em bisekinin بله yani ew rast e yani herkes di vê noktê da hevbeşe ku İran wê nema İran'a berê be lê İran eger wek marêkî birîndar bihêlin pir xeterekî mezin berê heme tiştî ji bo hundir ji bo gelên ku li İranê dijîn serî da ji bo milletê Kurd û dûra grubên dî û muxalefetê ew ê bê hudud be û bê rehm be bi her awayî her tiştî kar min ji we dibêje eger rejîm bi
Rîda neçe jî bi şeklekî devam bike ew talûkekî mezin heyî li wê rewşê da Kurd jî evê zû bi zû nekevin hereketê ku ne rast e. Yani mesela di vî rewşê da û rejîm heta bi rastî nekeve ya jî ji quweta xwe nekeve Kurd têkevin hereketê xeter e û Kurdên rojhilat hesabê vîya dikin siyaseta wan heta îro rast e tevê ku Amerîka, İsraîl xwestin beşdar bibin tevê ku di şerên reşayî da hesabê Kurda têkirin yani vîya em emînin ku binî da hesabê Kurda têkirin Kurd çi rolê bilîzin devê vîya jî Kurd xwe giran dikin do bû pêr bû dîsa xeberekî derket ku Donald Trump ew ê bi Mustafa Hicrî û serokê Pakê Nêzdanpahra Rûne çi qasî rast bû nizanim yani tevê vateyê ku ew ê da hesabê Kurda dibe lê qasê ku em dizanin İran bi wî halê xwe qet nebe di warê aborî, warê eskerî û gel warê civakî da kêmtir 30 sal evê paş da bikeve. Yani gelek tî janela vinda kiriye lê malêsef muxalefet hundir muxalefetekî berbiçav tuneyî Kurd belînin zêdekê nav ewa İranê da ê ku bi rêxistinînin û haziriya xwe dikin Kurdin helwesta azeriya hê jî ne diyar e û em dizanin bi girêdayî Tirkiyeyî da li gor daxwaza Tirkiyeyê bêdeng dimînin heya anha bêdeng bê helwest mane û ew ê dî rewşa dî çawayî nexuyayî ji hundir yekê ku wiha nîşan bidin ev kare tişt bike ne ji alî Amerîka ne Ewropîya ne welatên dî da tuneyî dîmîne diaspora. Diaspora İraniya erê zêdekên xurt e lê nav xwe da parçe parçe yani wek şexsiyet yekê ku bikeve pêş wiha ser hesabê xwe bikin tuneyî bi vîya re em karin bêjin ku di vî şerî da hêrî zêde zirar dibîne yek jî Başûrê Kurdistanê ye berê ku em ew tişt nabêjim em êrîşa ku li ser peşmerga kirin û 6 peşmergeyên Kurdistanê hatin şehîd kirin û berê jî li ser partî û rêxistinên Kurdistana Rojhilat kirin wan jî şehîd dabûn em bi tundî şermizar dikin û dûra êrîşa ku li ser mala berêz Neçîrvan Barzanî hatiye kirin em bi tundî şermizar dikin ev tiştekî pir xeter e tiştekî pir stratejîk hedef e kî kiribe İran xwedî dernakeve lê proksiyê İranê vekaletên İranê wek Heştî Şeibî kiribe jî berpirsiyartiya wî di hûstî rejîma Badayê da ye. Xwe rejîma Badayê di wê rewşê da helwestekî zelal negirtiye yani 12 welat hatin piranî welatên Ereba bûn û Tirkiye da têda helwestekî girtin İran şermizar kirin Iraq di vîya da cih negirt. Iraq her çi qas welatekî federal e û ji Kurda jî berpirsiyar di hikûmetê da henin û bi wek müşterekiyekî ye tevî vîya jî di vî şerî da zimnen binî da alî İranê dike û hedef jî Kurdistan e statûya Kurdistanê û Kurdistana Başûr di warê aborî da warê
civakî da û warê însaniyê da zirarekî mezin dîtiye em taqîb dikin ku serî da Serok Rêzdar Mesûd Barzanî û Berpirsyarê Başûrê Kurdistanê bi mesulîyetekî bi aqli serîm hereket dikin. Heyana tiştekî ne fiilî yatî da tişt nekirine lê bi rastî ev tiştê ku dawiyê da gotin Cenabê Mesûd Barzanî ku tişt bi telefonê û wayê em mehkum dikin û êdî ev tişta têr nake. Wiyayê hinek dixwazin şerê heştê şabî û peşmerge derkeve. Wî rewşê da ew tiştekî ji bo Kurda ne baş e. Di wî rewşê da Kurd wek şeklekî di nav vê şerê da ew bibin ew ê zirarekî bîne lê werxuyayê dîsaliyê dinê da Kurd heya derecekî mecbûrin xwe biparêzin. Her tiştî ra hududekî heyî, sabrekî heyî, evekî wî hatiye wî noktê lê sibê du sibê eger tiştekî bibe yani Amerika û İsraîl û hinek hereketekî bikin em dizanin Kurdistana Başûr jî wek stratejîk ciyekî mihîm e. Yani hinek tişta di wê derê da çêbin û netîce İran eger têk biçe berî hemûya ji bo Başûrê Kurdistanê jî pêşiya Başûrê Kurdistanê veke û ew bi xwe ra Iraqê da guherandinên mezin çêke û Iraq ji xwe anha wek dewletekî hereket nake, dewletekî wiha merkezî ku kontrola wan ser hemû tişta hebe tiştekî wiha tune heştê şabî resmen wek proxy wek wekaletên Îranê hereket dikin û mûşeka davêjin û dixwazin tiştna bikin. Kurd bi tevayî di rewşekî pir hesas dîrokî metirsiyê da derbas dibin. Netîce belkî Kurda ra firsatê mezin bîne lê bi xwe ra metirsiya jî û rîska jî bîne û Kurd lazim e ji vîya ra hazir bin û di nav çar parçeyên Kurdistanê da hevgirtinekî hebe û ew jî ciyê kêfxweşiyê şanaziyê ku hemû çar parçeyên Kurdistanê rêxistinên Kurdan êrîşa li ser peşmerga şermezar kirin, êrîşa ku li ser mala xaniya Cenabê Neçîrvan Barzanî bi yekdengî şermezar kirin, Rojava be, Bakur be, Rojhilat be û Kurd ji vîya ecizin. Îro rojekî wiha ye ku Kurd wek çawa ji bo Rojava bûn yekdeng, bûn yek dil, bûn yek dest û li ser partiya, ser îdeolojiya, li ser hududa hereket kirin. Ew ê dîsa aynî dewam bikin. Nav Kurda da ew seferberiya millî îro jî pêwîst e ew ê dewam bikin. Çar parçeyê Kurdistanê ji bo guherandinên mezin ra hem ji bo metirsiyên mezin, hem rîskên mezin, hem jî derfetên mezin ra lazim e xwe hazir bikin. Belê me serî de eger me serî de gotibû yani ev şerriha Îranê yani beramber Îranê ji bo Kurda hem derfet heye û hem jî metirsiyekî mezin heye. Em dibînin hem derfetê wî dibînin hem metirsiyê wî dibînin. Elbet êrîşa li ser Başûrê Kurdistanê eva mehekiye berdewam heye. Heta niha nêzîkî 500 zêdetir mûşek û dronan li Başûrê Kurdistanê xistine. Di vî êrîşa divan ewka da 14 pêşmerge
14 kes şehit bune ji siya çila zêdetir birîndar bune ava ew kê wî me tirsiyên wî şerî ne ku bi ser me vatê elbet hinek alî dixwazin ku Kurd başûrê Kurdistanê bikeve nava vî şerî bi rastî ê ku viya dixwazin ku statiya ku anha li başûrê Kurdistanê heye wî têk bidin êcî avana kîne meriv dikare bêje ku dijminê Kurdan in dewleta Iraqê ez xwe dibêjim heta niha wek dewlet nejiye ji ber ku ji piştî salên heşteyî ve piştî şerê Sedam û Îranê Îran bi giştî desthilatiya xwe pey derfe li wê ew kir wek seksiyonekî Îranê Iraq wek seksiyonekî Îranê dijiye heta niha anha li wê jî ew heye çünkü çembera Şîa ketiye tehlîkê ketiye xeteriyê ewana niha dixwazin bûyê awa çembera Şîayê bihêz bihêlin elbet olekiye ya jî mezhebekiye zû awa namire nav xelkê de lê desthilatdariya wan li ser welatekî mîne Iraqê ya jî bêjin aliyindin dê wisa nemîne ewa tirsawiye dibêjin dijmine dibêjin wextê pêşiya ku em biçin belkî em bikarbin statiya Kurda ji ortê rakin lê ewa xeyal e Kurd îro wek cenabê te jî behs kir di mesela Rojavayê Kurdistanê de Kurd bûne tew herçend sînorê wan ji aliyê dewletên dinyayê ve diyarkirî ew nîne lê bûne tew wek netew bersiva hemî ew dan îro jî vî êrişî de dîsa medîk ku li çar aliyê Kurdistanê û her wiha li diaspora li dij wî êrişî dengekî bilind çêbû li Rojavayê Kurdistanê va xelk bi mitînga derketiye ew kê li Bakurê Kurdistanê bi beyanan bi ew kên çapemeniyê millet ew kî protesto dike û piştgiriya xwe nîşan dike her wiha li Ewropa hemî hevkariyên ku li Ewropa hene ya jî li diaspora hene bi awakî her yekî bi awakî nerazîbûna xwe û ew kê xwe helwestê xwe nîşan da eva helbet ew kekî giring e lê Iraq wek cenabê te jî got dewlet nîne nikare wek dewlet helwest bigire û her wiha Kurd jî wek dîsa wek cenabê te got rêzdar Serok Mesûd Barzanî gotinê xwe dawiyê kir got êdî tehemûla me nemaye em rê nadin her wiha Mesûd Barzanî jî û Nêsîban Barzanî jî wextê beyana xwe da ve eva li êrişek li ser min taybet nîne êrişekî li ser ewkê Kurdistanê dixwazin ewkê Kurdistanê xirab bikin ji bo wî jî Kurd di wî alî de îşarin û ez bawer ew ke ku tiştekî wisa bibe divê meriv rev heta mala xwe ye wextê ku hate wê jî ku xeterî hate wê ya jî êrîş hate wê elbet dê meriv dê parastina xwe jî bike dinya jî zane ku Kurda ticar bi ew kê wiha ew kê xwe nekirine yani ew desta nemîne ji bo wî jî her êrişekî ku bi ser wan ve hatiye her ewkekî ser wan ve hatiye bersiva xwe dane li gor quweta xwe li gor hêza xwe û Kurd jî divê herkes bizanbe ku ne Kurdên berê le eva jî divê herkes hesabawî bike û dewleta Iraqê jî eger wek dewlet tev negere tiştê din jî derkevin polê dikare sibê bişwe Kurdistan başûrê Kurdistanê bêje eger tu wek dewletekî tuneyî tu wek nikarî me biparêzî ez jî serxwebûna xwe îlan dikim dikare wan tiştana jî derkevin eva jî ew kê nîne yani
فكركي کو مرو جبیر بکنینه در سبب دیسوا به سبب در تکی وسازی از ویجی لور و ها ببر yani eri rewş metirsiye ji bo Kurdistana başûr lê em diya zanibin ku hem dinyayê da hem di navçeyê da rewş ne aleyhê Kurda dayî ne aleyhê bi taybet başûrê Kurdistanê da ye. Eger hinek zarar jî bibînin netice ev tiştê ku derkevin holê li gor dîtina min, li gor xwendina min ew ji bo Kurdistanê na başûr û bi tewayê ji bo gelê Kurd wê baş bibe. Ez wiha dibînim ku neticeya şerê İran, Amerîka, İsraîl evê qedera Iraqê jî tayin bike û evê qedera heştî şabî jî tayin bike. Heştî şabî ana rola ku Hamas, Hizbullah û Qudsî dilîstin û dilîzin di wî rolê dixwaze bigire ser xwe û pratikê da jiyanê da girtî ser xwe jî ana wiha dike û Amerîka û İsraîl dizanin ku heştî şabî bi wî awayî bimîne ne tenê ji bo Kurda ji bo berjewendiya Amerîka a navçeyê û serî da bi taybet serî da jî ji bo evlahiya stratejîk a jeopolîtîka İsraîlê êva xeterekî be ew ê jê re nemîne heştê şabî ya nemîne ew ê dor were heştê şabî a wê çaxê Iraq ew ê çi bibe wek te îşaret kir hinek spor ser viya disekinin belkî bi xwe şartên dîrokî wiha bîne ku ê bêjin wayê Kurdistan fiîlî wek welatekî ser bixwe dewletekî ser bixwî û xwe em dizanin dîroka Kurda da ancak wiha guherandinên mezin herbên mezin da kaosên da walatiya da Kurda tişt destxistine. Lê ew bêguman bê bedel nebûye. Şerê hemberê Daişê da jî wiha bû. Guherandinekî mezin rojhilata navîn da kaosekî mezin bû. Kurda jê firsat dît. Netice çi bila bibe ji bo Iraqê ne baş e Iraq Roma jî nizane çi bike. Yani li gel İranê be qedera wî bi Îranê ra girêdayî ye ew ê netice çi were serê wan dizanin û nikare aliyê dinê da jî cîb bistîne. Hedefê da li gorî min piştî û piçekî rewş bi Îranê ra zelal bû Irak e û bi taybet heştê şabî ye bila Kurd baş ya bizanibin rewş ew qas aleyhê me da nine erê em Kurd zarar dibînin peşmerge şehîd ketine ser malê mezinên Kurda mûşeka dibarînin lê tevî viya jî ew ê ji bo Kurda bi xwe re derfetê nû bîne. Erê em dikarin derbasî xala xwe dinê bibin. Ya xala me dinê jî mesela pêvajoya ku behs dikin li Tirkiyeyê pêvajoya entegrasyonê li Tirkiye û kî çi dixwaze bi rastî rojeva xala me dawiyê ew e bi rastî anha ku em dibînin wek di serî da jî me behs kiribû li Tirkiye hemî mesela Rojavayê Kurdistanê bû û her wiha tirsa Tirkiye ew bû ku van bûyerên hayê dawiyê ku li İsraîlê û li Gazayê û Hamas û ew kê dest pê kiribû Tirkiye ji ew çaxda vî tiştî xwend
ku Kurda ba awakî nötralize bike ku mesela Kurdistanê ba awakî têk bibe ku bixe wek ewana dibêjin bixe entegrasyona ku ew dixwazin bixe wî meseleyê bi rastî hinekî serket di mesela Sûriyê em bêjin hinekî serket lê hemî serket hemî ser neket ew ciyê nîqaşê ye ciyê ewkê ye lê li Bakurê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê ku dibêjin siyaseta Abdullah Öcalan û PKK û ê dewleta Tirk anha hemî bi awayekî yê yek berember doza azadiya netewî û sefebûna Kurdistanê ev em dibînin niha di şerê Îranê de jî ve detê pêş em dibînin berpirsên Tirka çi dibêjin çi dixwazin ji ber wî ye ku Abdullah Öcalan û hemî ew çi dibêjin Erdogan û hemî ewkên Tirka ana behs dikin ku dibêjin Ereb û Kurd û Tirk û nizam çi biratiya wan derdixin westê lê biratîkî wisa ne ku Kurd çi tiştekî tune ne dewleta wî heye ne mafê wî heye ne axa wî heye ne zimanê wî heye ne nizam çî wî heye nayê naskirin ji aliyê wan ve lê biran e îca birayê çawanin em behsa wî bikin wextê ku meriv dibîne li daxwazê wan dinêrin me gotiye kî çi dixwaze ku meriv li daxwazê wan dinêre bi rastî daxwaza Dem Partî û derû dorên PKK derû dorê ewkê û Tirkiye bawer bike xeyn ji guhertina gotina kelimeya ti ferqa wî tune têda em ê niha lê binêrin di mesela Türkiye bûnê di mesela dewleta Tirk bûnê di mesela mafê mirova da di mesela birêvebirina herêma da di mesela ewka da ku daxwaza wan ku dibêjin behsa destûra bingehîn dikin guhertina wî dikin nizam çi dikin em lê dinêrin ku ti ferqa wan tune ez ê bêlim stera paşî ez ê xwe temam Ya bawer bike divê meselê da zêde tiştê ku em bêjin tunê xwe ew demekî dûr û dirêj e sal û nîv e dibe 2 sal ku ev pêvajo dewam dike û hema herkes her derdor her şaxis di warî de dîtinê xwe gotiye tiştê ku aniha hatiye yani tu tiştekî ji bo Kurda tuneyî em dubare bikin daxwaza dewletên Tirkin û hatiye qebûlkirin ji aliyê Dem Partî, İmralî û heta derdora wan û yani ne tenê aniha tiştê ku ferq dike ne tenê bi Tirkiye ve girêdayî yani ne tenê Türkiye Demokratik Cumhuriyet ne tenê demokratize kirina Türkiye dewleta Türkiye anha ferqekî heye demokratize kirina İranê demokratize kirina Iraqê û Sûriyê çerçeve em dewlet fireh kiriye ji terörsüz Türkiye wek te got anî nekirine terörsüz bölge yani herema bê teror PKK İmralî Dem Partî jî demokratize kirina Îranê demokratize nekirina Sûriye Iraqê Tirkiye dixwaze aynî tişt e roma ji bo Kurda tiştekî tuneyî lê piştî ku şerê Îranê Amerîka û İsraîl derketiye vir da meriv dibîne ku di refleksên berpirsên Tirkiye da wekî giraniyekî heye wekî dixwazim pêvajoyê da hinekî bêtir dirêj be ji xwe esas hedef wext qezenşkirin bû û bi wî awayî bû hatibû noxteyê ku hinek eger bavêjin ev jî
gava bavêjin wek tiştê ku müşterek li rapora evê de hebû bila qerarên Mehkema Avrupayê were pêk anîn û peymanên navnetevî esas bên girtin û mesela qayyûma bû di wan mesela da jî dewlet xwe giran kiriye berê me digot qedera vê pêvajoyê bi Rojavaya girêdaye ew rast bû Rojava heta derecekî anha ew bûyî ketî dereca didiya anha bi rewşa İranê da çi bibe viya hatiye girêdan dewlet û îdarekerên dewleta Tirkiye anha xwe giran kirine ka wê gelo İranê da çi derkeve holê li gor wê ew bikin guherandinek û tiştekî nû şexsen ez dibînim di viya da heye ha aliyê dinê da pêwîst e meriv bêje ku di civata Kurdistanê da nav Kurdan da li Bakurê Kurdistanê hinek nîşaneyên nû henin em dizanin ku nerehatiyekî nerazîbûnekî eciziyekî mezin hebiye hemberî vê prosesê mesela projeya Türkiye bê teror êdî Kurdên ku kadrên siyasî derdorên siyasî kesên ser bixwe ku hebûn ya eciz bûn du aliya da wek livandinekî wek tevgerekî heyî ve yek çardê mehê da em dizanin civînekî çêbû û yek jî doh civînekî pêk hat Diyarbekirê dohpêr ew jî nîşan didin ku lêgerînekî siyasî Kurdistana Bakur da hurt dibe û erê em wek şexs tek însan meriv nebîne yanî kadroyên ser bixwe yanî eger hejmara wan sed be bêguman ew civatê da teqabûlê bingehekî firehtir dike ew numunekî ew tiştekî baş e sinyalê baş in ku ew nerehatiyek û nerazîbûnek û li nav Kurda da heye êdî xwe fîlî bi tevger nîşan bide ha ew ê çawa bêajotin bi xwe ra çi netîce bîne çawa şekil girtibe reng û dengê wan tiştan çawayê meriv pêrayîne pêre ew tiştê dinê lê wek nîşaneyekî baş in pozîtîf in ku ji civata Kurd êdî deng derdikevin bê ew partiyên siyasî ku henin meriv hesabê viya jî bike û ew ê xurttir bibe ew ê civat bêdeng bimîne ew nayê manê ku tişt qebûl kiriye wek em dixwazin demekî dirêj bêdengî be jî bi ew ê be jî kare tê noxteyê ku bi mêze kir di evekî da momentekî da bi şeklekî ew ê xwe bide der em dizanin piştî hedîsa Şêx Saîd berxwedana Dêrsimê demekî dûr û dirêj bêdengekî Kurdistana Bakurê hebû wek xweliya miriyê ketibû ser civatê lê carkî da dawiya salên şêstî orta şêstî heftê da wek ewekî vejînekî çêbû civata Kurd di wî xwediyê ew dînamîka ye ku karibe carekî û carê dekî xwe nûjen bike carekî xwe vejîne û bi xwe ra tiştê nû bîne lazim e em Kurd bi vîya ra jî hazir bin em taqîb bikin ew tiştê ku henin ew ê çawa bimeşe lê ez bi xwe wek numuneyên baş pozîtîf wek reaksiyonekî hemberî vê prosesê dibînim. Belê wek cenabê te jî got
براستی reaksiyonekî mezin heye û ne reaksiyon yani bawerî ew tek derketiye ku êdî baweriya wan bi hevdîtin ya jî gotinên Tirkiye û dên partiyê jî ê xelqê gelek aliyan nemaye hestekî neteweyîtiyê û Kurdistanî bûnê ê millî derketiye pêş ewa ye ku êdî niha te behs kir behsa lêgerînê ewa ye ku ji her alîkî ve komekî, grubekî, kesayetekî ya jî grubên kesayetan dertên otê dixwazin evkê xwe tevlê dozê bikin, bi awakî tevlê dozê bibin. Eva bû ji bo wî eva ku behs kir jî çardê mehê da civînekî ku gelek alî û partî bi hev re çêkirin û deklarasyonek jî hate ew kirin. Piştî wî 28-29 vî mehê do pêr civînekî dîsa Diyarbekirê gelekî alî û kesayet û şexsiyet û dîsa bi hev re ew kirin. Bi hev re ewana jî deklarasyonekî îlan kirin. Deklarasyona merve dikare bêje ku erênî ye ji bo yekîtiyê erênî ye, ji bo hevkariyê erênî ye. Merve dikare behsa wî bike lê beramber vî helwesta Kurda beramber vî şiyarbûn ya jî ji nûva vejîna Kurda li Bakurê Kurdistanê tirsekî xistiye nav dewleta Tirkiye dîsa ji bo wî bû ku heftekî berê Erdogan di beyanekî xwe da dibêje hinek alî hene, hinekî derûdor hene ku dixwazin ev çi ye evkê pêvajoya entegrasyonê xira bikin em ê beramber wan bêdeng nebînin eva li jiyanê de derket dest pê kir çend roj berê li Diyarbekirê ji bo şehadeta 6 pêşmergên ku li Başûrê Kurdistanê bi evkên dewleta dagirker ê Îranê û evkê wî piyonên wî yên Heşda Şeibî ku şehîd bûn ji bo wî aliyên Kurdistanî ew hevparên konferansa çardê mehê bi hev re beyanekî li Diyarbekir qada Şêx Seîd dan li wê ez xwe jî li wê bû ku ala Kurdistanê derxistin polîse hatin gotin hûn nikarin derxin me got em dikarin derxin yek ji me yek ji wan gotin em ê ji evkê xwe re çi ye mesûlê xwe re xwe bipirsin ka çi dibêjin dûyî navbenî de me ala bela kir êdî bû nîqaşa me werhesil peyam hate xwendin civîn çêbû lê ewana jî helwesta xwe îşan kirin ku tiştê wî beyana Erdogan em dibînin ku çi bû dîsa do pêr di civîna konferansa hay dawiyê da xort xwestine bi ala Kurdistanê biçin civînê polîsê hatine wana girtine birine çend saet di Qereqolê da wana hêştine paşê dîsa wana berdane em dizanin ku ev doza ji destpêka xwe hetan hev qasa asan nebiye û dewleta Tirkiye jî diya dibîne dixwazin çavê xelkê bitirsînin lê ez dibînim ku hem bi giştî xort û jin û keç û hemî welatparêz wek me got ku hestê netewîbûnê êdî biye netewe êdî biye ew li pêşe li Bakurê Kurdistanê dê encamekî ew van roja yani demê hay nêzik da dê derkeve pêş ev şerê hay dawiyê jî ku me got derfet e û ev pêvajoya entegrasyonê jî xel dibîne ku mebesta dewleta Tirkiye û Dem Partî û PKK çi ye ji bo wî jî berember wana evkekî nerazîbûnekî mezin heye û xelk êdî bêdeng namîne ji bo wî jî derketine dixwazin tişta pêk bînin dixwazin bigîjin encamekî derekî
ام هیوید کن د روز پیش دا اف گروبن کوهنه اف آلین کوهنه او کبن د جبهه کی دا د ویژن سیوانه کی دا هفکاریه کی دا ورن به به استراتژیه کی کردستانی نتوی ملی به هر کاربن کار بکن که بگیزن انجام بله باشه هاتن داویا پروگرام آخوه بله سپاس دکن جبو گفتارین خوی و جبو سبه حتی و نسالیه شهادتا پیشوا قاضی محمد ام رز خوا و حرمت خوا جوی و پداوی و همه کشتی را ایوی و حوالی وی را پیشکش کن ام زانه که دیروکا کردستان دا او گوتن او فلسفه قاضی محمد هر دجیان دایا زندیه و او دیروکا کردستان دا جهر بردوام به ام جاره کدن وانا ببیرتینن ریبرین دوزا آزادیا کردستانه و ام بجن رحیوان شاد به و هر وها جبو بینرین چارتل مدیک و حتی هاب مرابونه ام گلکی سپاسی ودکن ام هیوید کن مکاریبه هنکی آگاهداری هنک افکار دابه و جبو ببینیه وجی سپاس حتی برنامه کی دن ام بجن ببینن خیر و خوشیه دا شفا و خوش خاطری و